Şehîd Rêberê tekoşîna min saxin ti carî namirin. Vekirina Akademiya Şehîd Mizgîn Efrîn em pîro gotî em vedikin em diyarî Serok Apo dikin tevahî şehîdê azadiyê dikin di hevalê me yê çemberê şer de di gerîlayê serê çiya û di YPG YPJ em diyarî wa dikin. Em dibêjin ev Akademiya Şehîd Mizgîn hate vekirin ya yekemîn di Bakur û Rojhilatê Sûrî de weke jin HPJ jin hate vekirin. Em gereke em xwedî lê derkevin. Em wek gotî serokatî di di Sûrî de wek gotî di Rojavayê Sûrî de di perwerda yekemîn hate vekirin serokatî de di Rojavayê Sûrî de. Gereke em xwedî lê derkevin. Weke jin çiqa qîmet da vê jinê em dimeyzênin. Serokatî dibêje jina azad ez jî azad dibim pê re. Gelo çiqasî me weke jin em me xwe azad kiriye, me fikrê xwe azad kiriye, me fikrê xwe pêş xistiye. Em li tevahî jinên şoreşger, jinên berxwedir, jinên ku kêlî bi kêlî ji bona bilindkirina asta têkoşînê, Ji bona bilindkirina asta xebatê, xebatekî pîroz, xebatekî wate didin meşandin, di sermê de û di germê de û bi şev û bi roj em li wan pîroz dikin. Wateya vekirina akademiyê û ew bi xwe fikirandin û avakirina akademiyê ev projeyê ku rêberê me Ji me re danîbû cihê ku em xwe tê de perwerde bikin, cihê ku em xwe tê de zane bikin, cihê ku em hîn bêhtir wekî ku têgînên li ser me didan bikaranîn ku jin nikare xwe perwerde bike, jin û qada zanistê dûrî hevdû ye, jin û siyaset dûrî hevdû ye, jin û diplomasiyet dûrî hevdû ye, jin û leşkerî dûrî hevdû ye. Îro roj di van akademiyan de jin fêrî hemû qadên jiyanê dibin.